روجا پێنجشەمê 11 vê mehê bi hezaran xelkê herêma Firatê li navenda bajarê Kobanî kom bûn û ji bo şermezarkirina êrişên Tirkiyê yên bi rêya firokên bê ajovan meşek li dar xistin. Xelkê di meşê da beşdar bûn diyar kirin. Got rojane herêm dibe armanca firokên Tirkiyê û di encam da sivîl dibin qurbanî. û didin zanîn got armanca wan ji meşê rê li pêş van êrîşan bêgirtin. û bi angawaziya wan ji bo Amerîka û Rûsya got bi rola xwe wek dewletên gerenetor rabin û êrişên Tirkiyê biseknînin. لێ ئەم وەک حەزانن لێ دەرێن هەڵ هیر و لێ دەرێن ماشەکێ بدار دەخینە ji بووی پێشی ڤ ئیرشان بگرن بانگوازی me ji dewletên wekî Rûsya û Amerîkaya ji ber ku bêdeng mane li hemberî vê êrîşana ku dewleta Tirk rojane em bên bi tayarên xwe bê mirov êrişî ser sivîlan dike û zarokan hedef digire lê wek em gelê Kobanî li vê derê em bi hezaran kombûne bangwazî me ew e ku pêşî vê êrîşana bigirin. Beşdarên meşê dibêjin got ew matmayîne ji ber got dinyayê çavên xwe li ser van êrîşan girtine. Her wiha diyar dikin got belkî rast be Tirkiye erêkirina operasyoneke leşkerî bi dest nexistê lê rojane bi rêya firokan êrîşan pêk tîne. Ew jî li gor wan him sivîlan armanc dike him jî aramî û ewlehiya herêmê dike metirsê da. Dewleta Tirk qaşo erênekirina ser êrişî Bakur Rojhilatê Sûriyê bike lê em dinêrin bi êrişê hovana rojane êrişî hemalatên de derê dike. Ew jî yek bin navê her tiştî da lê ema êrişî hemalatiyan dike ne tenê xelkên eskerî yani em dibînin zarok sivîl ew jî bi êrişa re danin. Hêcayê gotinê ye got piştî civîna Tehranê ya di navber Tirkiye, Îran û Rûsya da êrişên Tirkî bi rêya dronan zêde bûn û taybet di dema dawê da li herêma Cizîrê got di encam da hejmarek sivîl bûn qurbanî di nav da zarok jî hebûn. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.